dihêne hejmartin. Nûçe mêvaneke me heye li bajarê Dusseldorfa Almanya Berêz Rêber Hebûn çavdêrê siyasî şirovekarê siyasî. Berêz Rêber tu bi xêr hatî ser çavê min. Sabî, spasiya we dikim, spasiya ekrana we jî dikim. Her hebî. Gelo ew êrişên Îsraîlê eger heye di pêşerojê de dûm û dirêj bin yan bi awayekî demkî êdî bêne ragirtin û rawestandin? Heta niha gor em dibînin, gor em dişopînin û bi taybet dema ku Amerîka li gel Îsraîlê niha topbaranên xwe berdewam dike û ew derbeya dawî, lêdana dawî ya a herî girîng li ser sê devera ser em bêjin sazkerê Ford û herwiha ya Esfehan ya Natanz ev jî jî nîşaneke herî diyar diyar dike ji bo me ku ew şer wê berdewam bike, Îran êdî nema kare paş ve biçe wê her û her berdewam bike ew jî wê karibe qasî jê tê gefên xwe pêk bîne û her wiha li deverên ku li Emerîka, baregehên ku Emerîka dimîne di seanseyê Rojhilata Navîn wê hewl bide ku toparan bike. Lê ez bawer im îro armancek ji bo vê berdewambûna êrîşê li ser Îranê heye, hewla lawazkirina sîstema Îranî heye bi dû vê kêşeya xwestina wê ku çekê awtonomî cem hebe. Wekî Pakistanê, wekî em bêjin wekî Rûsya, wekî dewletên mezin. Ji ber wê îro metirsiyek mezin heye. Eger Îran vê çekê etonomî bi dest xwe bixîne wê karibe cihekî xwe yê berz li Rojhilata Navîn bigire, wê ew projeya Rojhilata Navîn ya nû ya piştî heftê Oktoberê dest pê hate kirin wê hewl bide rawestîne eger di vê di vî şerî Îran serket an karîbû mercê xwe jî sepa bike ser maseyê rûniştinê. Lê di baweriya min de Îsraîl û Emerîka wê hemahengiyên xwe di demê pêş xurtir bikin, wê karibin em bêjin sînordar bikin hêzên Îranî lê ev yeka ne di demên nêzik de ye, bêguman wê ne tenê heftî bixwe wê heyv jî jî bixwe heta bigihe heta yek ji wan hêzan bigihin armancên xwe. Hêza em bêjin Îsraîlê li gel Emerîka. Bêguman jî jî ev yeka erêkirinek Ewropî heye li ser vê yekê, ji ber îro ewlehiya Ewropa û Emerîka û Îsraîl bêguman yek e. Baş e, îhtimal tête pêşbînîkirin, tête payîn ku êrişên bejayî anku li ser rûyê erdê li hember Îranê bête encamdan? Yê bejayî ez bawer im hîn zû ye li ser vê bejayî, lê ez bawer im wê biriya xurtkirina opozisyona Îranî Wê gefne li ser Îranê bêne xwarin eger Îran neyê li ser maseyê rûnenê û û lihevkirina atonomî careke din newê nûkirin û Îran bê merc radest nebe, ez bihê ez bawer im wê opozisyona Îranê xurttir bikin, wê hîdî hîdî jî wê bibe weke hevseng beramberê rejîma Îranê. Lê ev yeka ev gava zû ye, ez bawer nakim biriyê bejeyî têkevin hundirê Îranê û operasyonên bejeyî pêk bînin. Belê. Civaka Ewropa bi giştî li ser vê mijarê çawan in? Bêdeng in, bêhelwêst in yan jî piştevanê wan êrişan dikin? Çawan dinirxînin wê yekê? Bi rastî gor em ez medyayê Ewropî dişopînim ya Elmanî carne hin siyasetmedarên li perlemanterê dilgiraniya xwe an metirsiya xwe dînin diyar dikin. Bi berdewambûna vî şerî hewl didin hewlên diplomatîk ku ev şera bê rawestandin, lê di heman demê jî ew jî jî gihane wê encamê ku Îran bi hebûna çekê otonomî wê ne tenê bibe metirsî ser Îsraîlê û Rojhilata Navîn, lê wê metirsiya xwe bê veguhêstin li Ewropa. Ji ber wê ew jî yanî. Hêza Îranê û ferehbûna wê û şaxdayîna wê bi wan grûpên bi ser ve Îranê helbet dibe gef li ser Ewropa û ewlehiya Yekîtiya Ewropa. Ji ber vê yekê wek şewqa kesk heye, wek piştgiriyek heye, piştgiriyek nerasterast heye ji bo vê êrîşê, ji bo berdewambûna wê êrîşê ta ku rejîma Îranê bê lawazkirin û û em bêjin sînor bê danîn. Her wiha jî jî xwestekek heye ku ev rejîm weke weke xwe nemîne. Ji ber wê jî jî derfetek bû me weke opozisyona Îranê û her wiha ji bo Kurdên Rojhilatê Kurdistanê ku karibin hêzên xwe bidin hevdu û xwe amade bikin di vê qonaxa nû ji ber em rastî qonaxeke nû bi rastî tên. Baş e, hindek wisa dibîne, hin pispor û şarezayên siyasî wisa dinirxînin ku dibêjin ev lêdana Îsraîl ji bo wê yekê ku bê şert û merc êdî Îran biçe jêr wan rikêfa ew şert û mercên ku Amerîka ji bo wize û enerjiya atoma Îranê dane. Gelo ta çiqas tu digel wê axiftinî? Bi rastî ez dibînim Hebûna rejîma Îranê bi vê rengê xwe yê ku naskirî gefeke li ser hemiyan e, ne tenê li ser Îsraîlê ye. Lê îro em weke hêzê kurdî bi çi çavî em dinêrin, em dibînin ew nakokiyên di navbera Îranê û di navbera Îran û Îsraîlê herwiha navbera Îranê û Emerîka di xizmetên gelên Îranê ye. Bi bi kurdê wê, bi ezeriyê wê, bi heman pêkhateyên wê. Ji ber wê jî pêdivî ye ew ger bixwazin ev rejîma lawaz bikin divên bi rêyên xurtkirina opozisyona Îranê divê dest bi xurtkirina opozisyonê bikin ta em karibin armancên an armancên vê êrîşê werbigirin. Ji ber wê hebûna vê rejîmê bi rengê xwe yî niha Bi rastî gefeke li ser Kurdistanê û em bi hêvî ne ku ev parçeyê Rojhilatê Kurdistanê azad be ji bo em bibînin ku ev xelek, ev xeleka Kurdistanî wê bihête bidawî ku li Tirkiye jî jî pirsgirêka Kurdî bê çareserkirin bi rengê Kurd dixwazin ne bi rengê ku hikûmeta Erdogan dixwaze. Ji ber wê jî jî em bi hêvî ne di vê qonaxayê em hemî li gor berpirsyariyê bin, karibin xebateke xebatên xwe bişopînin, destê hemahengiyê bidin hevdu û û çavê me jî heye ku hêzên me yê Rojhilata Rojhilatê Kurdistanê hemî di amadebaşiyê de bin ji ber ne nêzik ne dûr dibe ku êdî xwestek hebe ku rejîma Îranê bê bête lawazkirin an heta radeyê ku bête têkdan lê bi çi rengî bi rengê ku xurtkirina opozisyona Îranê ne bi rengê destwerdana bejeyî ez heta niha nabînim ev wê were pêkanîn di demê nêzik de ji ber ti nîşan nînin ser piştrastkirina vê yekê. Niha hemî lêdan li ser astê ezmanî ne, asîmanî ne, li ser astê armanckirina ew xalên bingehîn yên ku dibe ku tîda uranyum bête kedîkirin yan çêkirin divê ew der ew der tê bombebarkirin. Gel wê jî jî ew mûşekin palîstî ew jî jî zêde ne ji ber ku Îran bêtirî 1500 mûşekên palîstî di dest daye eger ne zêdetir bin Hin cih hene em bêjin hîn Îsraîlê bi ser ve nebiriye jî jî yanî ev jî heye ji ber ev bername bi salane hatiye hatiye birêvebirin û her wiha ew êrîşên sîberanî di navbera Îsraîlê û di navbera Îranê gihaye astê xwe yê herî xurt. Baş e, her wekû xuya ye diyar e li ser asta cîhanê û nahête veşartin, welatên Rûsya û Çîn du hevkar û hevalbendên Îranê di demên bihûrî heta vê gavê. Lê di wan rûdan û bûyaran de me bi çavê xwe dît wekû pêwîst û pêdivî. Rûsya û Çîn pişta Îranê negirtin, pişta wan berdan. Sedem û hokara wê yekê çi ye? Bêguman Çîn tim em bêjin di aliyê polîtîka aborî bêtir bi merseleyên hêzkirina xwe ya aborî dirame, bêhtir ti carî di dîroka xwe de destwerdanê leşkerî li kêlek dewletêkî nekiriye. Herwiha Rûsya jî jî di nav di kêşeya xwe bi Okranya re ewqasî mijûl e, naxwaze ew berî ew meydan berfireh bike ji ber ew Ew jî rastî zext û sizayên Emrîkî Ewropî hatiye. Ji ber wê nikare bi qasî bide ji derva yan zêdetirî daxuyaniyan nikare tiştekî pratîkî bike di vê demê niha de ji ber çav li ser e. Ji ber wê ew ew yeka ew her du dewlet Rûsya û Sîn vê gavên zêdetirî axaftin û daxuyaniyan nikarin tiştekî zêdetir bidin. Ji ber cihê wan vê yekê yanî rê nade. Em dibînin ku ew nêzikbûna Misrî-Îranî yan bêdengiya hin dewleta weke Siûdiyê weke nimûne ev jî jî tê xuyakirin ku zêdetirî daxuyaniyan nikarin zêdetir bidin. Îro Îran bi tenê ye. Îro bêtir derfet heye ku ev rejîm Dorpêç bibe ew tîna bîra me dema ku Saddam ketibû di demên nûdî de ketibû Kuwêtê û xwestibû xwe berfereh bike, xwestibû tiştên bi vî rengî bike lê di şerê di cenga Kendavê a yekem û a duyem jî jî neynûkên wên hatine birîn. Ew rejîm lawaz bû. Em karin bêjin ev bûyer me Bûyerên di navbera zorenga di navbera Îraq û Îranê tîne dîsa bîra me di salên 2003 ya ta 2004 a di demên ketina ango berî hilweşandin û rûxandina rejîma Îraqê tim Îraq Emerîka bi bihaneya hebûna çekên kîmyawî dixwast êrîşê Îraqê bike pişt re kete Îraqê li vê derê jî jî îro Pîlanek heye ku ev rejîm weke xwe bi rengê xwe nemîne, bi kêmanî bê lawazkirin. Her kes jî dizane Îran li li rêya xwe yan helwestê xwe naçe xwarê, wê her berdewam bike di vê êrîşê de, wê hewl bide em bêjin çi baregeyên Emrîkî, çi hêzên an hevbendiyên girêdayî bi bi Emerîka vê bombebaran bike, li wan tengav bike. Lê Weke hûn dibînin weke Hizbullah an wek Hemas ev hêz in ez bawer im têkçûyî ji helwesta Hizbullah hate xuyakirin bêtirî axaftinekê ji dervayê axaftinekê tiştekî nikarin bikira ji ber Hizbullah em bêjin di dem li dilawazbûnên xwe yî herî herî giran û dijwar de ye nikare tu gavê bavêje Hûsî jî jî çend caran çend mûşekên xwe diavêtin destpêke vê êrîşê lê niha Ti deng ji wana jî nayê. Tê wateyê ku hemî alîgirên Îranê di navçeyê de ew jî jî di yanî nikarin ti bergiriyê ji bo li kêlek Îranê bikin. Niha bêtir rasterast êrîşên ezmanî yên di navbera Îran û Îsraîlê rasterast in. Şerê niha wê ne şerê hêzan bê lê eger eger Îranê ber xwe da û karîbû Li ber xwe bide ta dawiyê û karîbû jî jî mercê xwe li ser maseyê bête sepa bike, ev jî jî tê xuyakirin ku ev şera wê bihêle ku gelê Îsraîlê li hember hikûmeta Netanyahu rawest. Wê bêje ev êrîşa te, ev ev êrîş bê encam hat. Ji ber wê jî jî Îsraîl û Îran û her wiha jî Emerîka neçar in vê şerî heta dawiyê berdewam bikin. Ji ber lawazkirina aliyekê tê wateyê bidawîkirina şer e û serkeftina aliyê din e. Baş e mehek, du meh, sê meh heta kengê li ber xwe bidin ew şer yê bête domandin. Gelo pêşeroj û elenda wê xuya ye ew şer yê dûm û dirêj be yan jî kurt be? Bi rastî eger Emerîka zêdetir zêdetir li ke li gel Îsraîlê bisekine, ez bawer im wê nêzîktirîn dem ev şer misoger bi serkeftina Îsraîlê bê bidawîkirin. Lê eger Emerîka xwe bide alîkî yanî zêdetir destwerdanê neke, giranî bêtir li ser milê Îsraîlê be, ez bawer im ev şer wê berdewam bike. Ev şer jî jî wê aboriyê jî jî jane bin binxîne. Ev şer jî jî wê li li ser di warê aborî de û di warê mirovî de li ser Îsraîlê jî giran be ji ber ku Îsraîl weke dewleteke biçûk û Îran wek dewleteke berfereh di navbera wan de em bêjin cudabûnek heye. Ev cudabûn jî jî dibe ku Îran karibe baş bi kar bîne ew berferehiya xwe, ew pirbûna mûşekên xwe. Ev yeka jî jî tim giranî dide li ser wa pirbûna mûşekan, pir giranî dide li ser wa barandina van mûşekan jî jî. Lê tevî wê jî tevî ku çiqas Îsraîl kare biriyên teknîkên xwe yî pêşketî van mûşekan vegerîne, lê pir car ew mûşek jî jî armanca xwe pêk tînin. Lê ev jî jî ziyan e li ser aboriya Îsraîlê, li ser zemîna wê, li ser avahiyên wê. Ez bawer im tenê Amerîka karê vê dema yan em bêjin demê vê êrîşê sînordar bike. Ger bêtir destwerdanê bike, ger bi xurtî li gel Îsraîlê em bêjin zanyariyên sîxûrî bi hevdu re bi hevdu biguhêrînin ta ku karibin vî şerî bêtir zûtirîn dem encamekê jê re diyarkirin bidin. Belê spas ji bo yê berêz Rêber Hebûn ku çavdêr û şorevekarê siyasî bû li bajarê Dusseldorfa Almanya digel me de bû. Spas.